Ma ne xiyaneta tu welatî panzîn bihêtin her çende nîne jî bes panzîn bihêtin tu berê avê bideye tankê panzînê çimkî tu fewqel qanûnî. Bes roja qiyametê dê lêpirsîn gel te hête kirin. Eger qanûn serwer bît dê bo feqîrê hebî, dê bo jariyê hebî, dê edaletê te kirin mujtemî de. Bes eger qanûn bes bo feqîrê hebît, bo zengînî nebît, bo bo mesûlî nebît, bo rêveberî nebît, bo hakimî nebît, ev qanûne nayête tetbîqkirin ser kesekî. Bes dê ser feqîrê hête tetbîqkirin. Vêca divêtin mirovê bisulman gelekê ageş xwe hebît. Ma ne xiyanete tu welatî da û tu xiyanetê tu welatê xwe da bikey tu kerebê bidizî. Ma ne xiyanete tu welatî panzîn bihêtin her çende nîne jî bes panzîn bihêtin tu berê avê bideye tankê panzînê. Ma ne xiyanete tu welatî şariekê besît Tu çêkey çendîn heyva tu mînye pê ve ber sîngê alemê û malêt alemê tankey û şûlê rojekê sehke sînê yê yê şariekê çêdiketin mawê şevekê de cisrekê çêdiket mawê şevekê de eve ne ba bo te heyvek bo te du heyv bes ne pênc heyv û salek û du sal ma ne xiyanete tu welatî de miqawil Şari'î santîmetra lê veketin bes da parekê zêde bigehîtê. Ma ne xiyanet e? Ma ne xiyanet e di welatî de ka birayek bêtenîk te bêjîte te kanê wesleka xalî bide min ez dê bi xwe tişta se nivîsim û tu xitma xwe lê de? Ma ne xiyanet e? Bo tiştê tî bayê sedhezaran e dîkete bayê milyonekê. Xiyaneta di welatî de gelek û geleka mezin e. Parê giştiyê alemê gelek û gelekê mezin e. Çunkî tu parê kesekê nadizî, tu yê şe'bê hemiyê dizî.